Medyata Merdin'i bi kevirên xwe yên spî gelekî navdar e. Bi nav û denge gelê navçeyê heya ji wan keviran re dibêjin zêrê spî. Bi makîneyên modern li ser kevirên navdar dîroka bi hezaran salan a navçeyê jî têne xişandin. Bi wan keviran ji xanî û kargehan heya otêl û dêran gelek avahî tên xemilandin. Li Midyata Merdinê li ser gelek tiştan nexşên dîrokî hene. Yek ji wan jî kevirên spî ne. Li navçeyê kevirên spî wekî zêrê spî tên binavkirin. Bi makîneyên modern dîroka navçeyê li ser keviran têne xişandin. Elvede kuçe Midyatê em çêtkin kevirê Midyatê em çêtkin û em kevirê xwe şanî we bidin. Ev îro pênce şêst fabrîqe di Midyatê de heye. İro beyaz kültüra me xelk bi altın ev beyaz altın işlemiş dibe. Kevirên nexşandî dişinin welatên din jî. Çe Yunanistan, çe Avrupa, çe Almanya, çe Hollanda, îro timamê kilîse Almanya, pêşeş kilîse îro malê wan heke em tira çênin timamê mihrabê we kevirê we ji Midyatê çin. Bi xêra kevirên nexşandî bajarên sedan salan dîroka xwe nîşanî her kesî dide. Li navçeyê nêzî 3000 kes bi karê keviran debara mala xwe dikin. Di Quluba Muş İdman Yurdiyê da gelek sporvanên serkeftê hene ji wan yek jî Doruk Büteye. Dorukê di kategoriya û sêzdê da bala antrenên xwe dikişîne û dibêje ez futbolî